Rojbaş hevalna îro straneke me xweş heye Zana û Andok. Ez dixwazim solfejê wê stranê pêşkêş ve bikim. Wekî we dît vîdeo de ez bixe gorê xwe lê didim hûn çawa dixwazin hûn ê wisa lê bidin. Ez wisa jî hez dikim û li ber wê ez wisa lê didim. Ez normal pêşkêş ve bikime û di pey ve jî normal hêdî hêdî lê bidim ku hûn jê fêm bikin. Stran ji du parçe pêk tê. Erê em dest pê bikin. Axorta min do ye. Es mi mi do re re mi fa re re si do do re mi do re do si la la do la la si. Ew parçe yekemîn bû yanê hosa hûn lê didin. Parçe duyemîn es re re do re re do re mi do re si do si do re si do la si la do si la la.